Belê temaşevan hêja em careke dî berêz Elî Îbrahîm vedigerin Serokê Xwecihî Encûmen Niştîmaniya Kurdî li Kobanê niha bi xwe li Orfa bi me re li ser hêla telefonê. Berêz Elî problemê deng hebû nizanim deng baş nadihat stûdyo. Min pirs kiribû derbarê van civînan de civîn giheştine kî derê ev du roj in ku civînê we berdewam bin. Biryarên erênî jê çi amajeyên erênî di van civînan de heye? Ez bawer im yanî dayîn standin xwe tiştekî erênî ye. Du roj in civatên me berdewam in wekû şandê Encûmena Niştimaniya Kurdî yê ku derbasî bajarê Kobanî bûye. Tiştekî erênî heta heta niha çênebûye wekî ku bi protokolekî resmî em bêjin neqeba Encûmena Niştimaniya Kurdî ew hêzên ku li ser erdê li Kobanî hene. Lê heta niha civat berdewam in. Me wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî ji berî vê bi heyvekê me Daxuyaniyek derxistibû ku em leşkerekî taybet çêdikin bi encûmanê ji bo yî bergêrî li Kobanî bike. Niha jî me li ser wê wê bengewazê a ku me ji xortên Kurda re kirî bi sedan xort hatin tevlî encûmanê bûn û nêvê xwe danîn li cem encûmanê ku ewna amade ne biçine bajarê Kobanî û bergêriyê li bajarê Kobanî bikin. Her li ser vî hawî şandek me rê kire bajarê Kobanî ji bo yî dayîn û standinî ji bira bi biraderan re çêbû. Belê. Berêz Elî, yanî ew hêza ku Encûmen Nûnertiya Encûmen Niştimanîya Kurdî bike, ew hêza wê kî be? Yanî wê kesên xwebexş be wekî tenha anî ziman yan ew pêşmergeyên ku hatîn perwerdekirin li Başûrê Kurdistanê be ku dibe ew derbas bibin? Me wekû pêşmergeyên Rojavayê ku li Kurdistanê ne her tiştekî wan î erênî ye ku bên bergirî li Kobanê bikin. Kurê Kobanî yê ku di nav pêşmergeyên Rojava de ne li Kurdistanê tiştekî erênî ye. Tiştekî kesek nikane wan kontrol bike wekû werin Bergirî li şerê xwe bikin. Lê ev leşkerê Encûmena Nîştimanî, ev hêza Encûmena Nîştimanî ya Kurdî bi sedan kesan li bajarê Tirkî xortan nêvê xwe daniye ku ji Tirkiyê biçin bergiriyê bikin. Her wiha em negihîştine wî astiyê ku em astê bêjin Pêşmergeyê Rojava ê li Kurdistanê derbasî bajarê Kobanî bin. Lê bêtir ew girêdayî ye bi dayîn û standinên ê ku di neqeba Encûmena Nîştimanî ya Kurdî û Tevdemê de wê ew çareseriyek ji wê Pêşmergeyê Rojava re were dîtin. Lê ev Leşkerê ku niha Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibe ev xortên ku li Tirkiyê niha dimînin bi sedan heye amadeya xwe dayiye ku biçê bergîriyê li bajarê Yanî hêjmarek wisa em bêjin diyar dikare ji me re eşkere bike niha hêza we wê çiqas heger em bêjin derbas be. Bi hezaran hene ku kes amade ne ku niha derbas bibin li Kobanê li aliyê perwerdeyê. Ew hêjmarên ku li ber destê me ne heya niha hêjmarên deqîq li ber destê me li ber destê min bi xwe nîne ji ber ku ew kesekî mijnakê eskerî heye ê ku vî karî pê radibe lê ez hêjmaran ez vê hêjmarekî neyê me bi sedan ê ku nêvê xwe nivîsandine hene lê ez hêjmarekî bi debit bêjim ew hêjmara hezar e 2000 e ez nizanim lê ez bêjim bi sedan hene xortên li vê derê her ku derî jî vebe ez bawer im Xelkekî pir heye bi hezaran wê derbasî bajarê Kobanê bê û bergirî li bajarê xwe. Yanî ew ew hêza behsê dike Berêz Elî wê piştgiriya xwe ji kî derê bibe? Piştgiriya çekdarî eger em behsê bikin. Piştgiriya xwe Encûmena Nîştimanî ya Kurdî ye û her wiha jî me daxuyaniyek derxistibû ji Îtîlafê û ji hemî aliyên yê navdewletî em hêvî ne ku de'm de'mê wergirin. Her wiha jî em bi hêvî ne ku ji biraderên me yê ku xwestin emeliyatê li Kobanê ku dikarin bi wan re tensîqekê li ser erdê bikin û ku ji bo yê ku ewna jî dikarin bergiriyê bikin. Wekû Encûmena Nîştimanî ya Koalîsyonê Kurdî me berî Îtîlafê her tiştî Îtîlafa Îtîlafê Sûrî xwe. Îtîlafa Sûrî li ser vê yekê erê kiriye ku piştgiriya leşkerî bide van hêzan yê ku derbasî Kobanê bibin. Heta niha tiştên konkret di ber destê me de nîye lê ku tiştên di ber destê me de heye Îtîlafa Sûrî ti carî ne li pêşî jî nesekiniye gotine ku em ê alîkariya we bikin lê heta niha tiştên wek ku dibêjin Li ber destê me tiştekî dibêjin alîkarî dane ya tiştek de'm bo wan rêkirine nebûye. Divê ev hêza derbasî ser erdê bêre pişt re em bêjine xelkê, pişt re em bêjine îtîlafê, pişt re em bêjine cîhetê navdewletî ka çi alîkarî van ji bo wan rêkin. Lê heta ku biraderên me rê nedin ku em derbasî Kobanê bin wê çawa em ê ji îtîlafê re bêjine ka alîkarî ka de'mê ji bo van kesana rêkin. Ji berî gişkî divê ji em li Kobanê li hev dibikin. Wextê emeliyatê yê ku pêk hatiye ji aliyên Pêşmerge û YPK û leşkerê azad dibe em li hev dibikin çawa em ê bergiriyê li Kobanê bikin. Baş e. Derbarê eger em li ser vê jî rawestin Berêz Elî, derbarê hemahengiyê, hemahengiya van hêza ku derbas bibe, hemahengiya wê li gel hêzên YPG û Artêşa Azad wê çawa be? Wê tevlî van hêza Ev bibe? şanda girêdayî bû bi dayîn standinê şand re. Me gotiye ev hêza wê derbasê bin Sîbera Encûmena Nîştimanî ya Kurdî wekû hêzekî Encûmena Nîştimanî ya Kurdî wê derbasî bajarê Kobanî bibe, lê me ti mane nîne ku tensîqek bi Xurfet Emeliyat re bibe, bi YPK re bibe, bi Pêşmerge re bibe, ew jî wekû leşkerên azad ê ku niha tensîq kirine li Kobanî bi va aliyan re ew jî wekû wana tensîqekî bike bi Xurfet Emeliyat re li wê derê ku li ser erdê şixulê xwe bike. Yanî derbarê vê yekê heger em bijin levhatin hat kirin û em bijin hêz derbas bû. Wê ev gava tenê li Kobanê bibe, yanî derbasî alî dî Rojavayê Kurdistan nabe, li Qamişlo, Dêrikê, Efrînê. Me ku wekû Ku derbas be parastina van deveran bike. Min jî dorî daxuyaniyek dabû min digot bira ev tiştê ku Kobanê dibe bira wekû nemûne be ji bo hemî şarên Kurdî û nemûne be ji bo hemî Sûriye cêşekî netewî ya Sûrî ya cêşekî netewî Kurdî be yanî. Ême hêviyên me dûr darin ku em dikaribin cêşekî netewî Kurdî çêkin heger ê Sûrî pêk neha divê em Kurd li hev de werin lê hêviyên me ji dû meztir darin em ber ve leşkerekî neteweyî Sûrî em dixwazin wekû nemûne bê li Kobanê em dikaribin vî tiştî bikin. Yanî dibe ku em bêjin weke cêbecêkirina xala avakirina hêzeke leşkerî ji hevpeymana Duhokê be û ev xala bê cêbecêkirin li ser erdê em karin vê yekê bêjin? Hetmen ev ya yek ji rêketinên ê çaxiya Duhokê ye. Yanî em derveyî protokola Duhokê neçûne. Ev yek xalên ê herî girîng e di navê çaxiya Duhokê de ku bergîriya welat û bergîriya xak erkê hemî hêzên di Rojava de ye. Em jî wekû hêzekî sereke ya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Rojava me xwestiye em bergîriyê bikin di bin Îtîfaqekî muşterek da, ti mane jî li cem me nîne ku em û biraderên me ê ku li Kobanê hene em îtîfaqekê bikin wekû heyakî muşterek çêkin ji bo ku îşrafê li ser va hêzên eskerî ê li Kobanê hemiyan bikin. Bel, belê ez ê pirsa dawî bikim, nizanim herdem hêza YPG'ê di daxuyaniyê xwe de red dike ku hêzeke dî di milê wê de hêzeke kurdî bi taybet di milê de ku şer bike dibê bin baskê YPG'ê de we. Yanî vê carê çi dihêle ku hêzekî Encûmena Niştimaniya Kurdî di milê YPG'ê de şer bike? Amajeyên vê yekê vê carê çi ye? Ez bawer im di hundir protokola Duhokê de hatiye ku hevdemê jî li ser tewqî kiriye û Encûmena Niştimaniya Kurdî jî li ser erênî kiriye, erê kiriye. Ew ya hatiye ku erkê bergîrî ji xak û welat re erkê her hêzekî di hundir Rojavayê Kurdistan de ye. Lê ew tiştê ku têne ziman heta niha ji tevdemê natiye ziman e. Lê ez bawer im dîtir bi aliyên YPG'ê, YPG jî Amed, Amadebûna xwe da xuyakirin ku wê her tiştekî ku mercaya Kurdî, Encûmena Nîştimaniya Kurdî û ew ê bi û tev demê bi hev dikin û wê ewa di bin sîbera vê siyasetê de merceyê de bimeşe. Ku em bi hêvî ne ev di rojên pêş de ku em dikarin mercaya Kurdî birêxînin, em dikarin leşkerekî hewbeş çêkin neqeba tev demê û Encûmena Nîştimaniya Kurdî. Belê gelek spas bo berêz Elî Îbrahîm Serokê Xwecihî Encûmen Nîştimaniya Kurdî li Kobanê li Urfayê tu me re bû. Gelek spasiya beşdarbûna dike.